شازادê Cînşînê Siûdiya ji bo rojnameyeka erebî mebest û armancên welatê xwe li Rojavayê Kurdistanê û Sûriya eşkere kirin. Mihemed bin Selman, şazadê Cînşînê Siûdiya ji rojnameya Şerqil Ewsat re ragihand ku Siûdiya li gel welatên dostên xwe di dema niha de kar ji bo destveanîna armancên hilbeş dike. Şazadê Cînşînê Siûdiya derbarê armanc û mebestên welatê xwe li Rojavayê Kurdistanê û Sûriya ragihand ku çend armanc hene. Yek, şikestanîn birîxistina teroristî ya Daişê, du, garantîkirina sernehildana rêxistinên teroristî, sê, rûbirûbûna hejmona Îranê, çar, karkirin bo xweşkirina zemînekê ji bo cîbêcîkirina 2254 ya Encûmenê Esayîşa Navdewletî. Ev lêdwanên şazadê Cînşînê Siûdiya hevdem li gel serdana Samir Ez-Sebhan, Wezîrê Dewleta Siûdiya bo karûbarê kendava erebî ji bo Rojavayê Kurdistanê û civîna Samir Ez-Sebhan li gel serokêlên erebî û berpirsyarên Qesedetê. Berdewam Amerîka tekezî li ser wê çendê dikir û pêwîst e welatên Yekîtiya Ewropa beşdar bibin çareserkirina krîza Sûriyê de û bi taybetî Rojhilatê Çemê Feratê û her wiha tekezî li ser beşdariya jmareyek welatên erebî jî dikir û di dema niha de Siûdiyê hatiye ser hêlê û li gorî îstratejiyeta Amerîka hêzeka erebî jî wê rolê di Rojhilatê Çemê Feratê de bibîne.